یکی گلان روژا کتکارن جهان ایسال لآمده و بشتاریا بسدان کارکر و خباتکاران لمیدانا دریه چیه آنگو میدانا شیخ سعید هاته پیروز کرن لبریا دست بکرنا برنامه پیروز کرنا جشن کارکران گلک سندکا خواستن بر به میدان بگرسهی به گروپ بمشن لپولیسان آسنگی درخست demek diriş liber hevman û saetek şûn da destûr hate dayîn ku bi filama û pankartê xwe bimeşin. Sendika bi al û sembolên xwe piştî kontrola ewlehiyê ketin qadê. îro yekî gulana rojaya ketkarên cîhanê ye ku hûn jî dibînin li berdora me gelek karker, xebatkar, karmend hene ji bo cejna karkeran pîroz bikin. Ev dira qada Şeyh Said, qada Deriyê Çiyayê ku li vê dere her sal ev cejin tê pîrozkirin her sendika ji her partiyên siyasî li vê deran e û hem li ser rewşa giraniya jiyanê krîza ekonomîk hem jî li ser mijara hilbijartina îro ji vê dere gelek peyam gelek mesaj derkevin. Îsal ji ber erdhêjê şahî û konser çênebû. Ancak mana roja de o gute fuzurnayı ma perode ma gopiya ana tiyat şahiyek bikerim la ana şahi bi zarraniya çünkü ma xemgîne. Ji ber ku du heftemane ji hilbijartinê re gotaran da peyamên siyasî li ser hilbijartinê li pêş bû. Heman armanca dajo çundina hilbijartinê de dibin sîwana tifaka herî faşîst û herî paşverû da hatin cemher. Li vî aliyê hani coşê em bêjin nevroza ûna zêde bicoştû lê belê yekê gulanê kêmtir bû yani ama îro dora xwe mêziyên coşka zêde heye hem katkaran hem jî bêjin xebatên millet hemeketine hatine ev jî yani hem bawerî me got çardehê ew ê berî heye yani seçim heye ser wê najez ve muhtemelen yani ew heye. Berbijarên Partiya Çepa Kesk jî li meydana Amedê bûn. Cengiz Şendar, berbijarê Partiya Çepa Keskiya Amedê anî ziman ji bo wî serbilindiyek mezin e ku ji bajarê Amedê bû namzet ku ew xwe weka evîndarê vî bajarê û yê gelê Kurd pênasê dike. Garip duygusal bağlarla bağlı oldum. Büyüsüne kapı. Ez nikarim hestên xwe bînim ziman ji bo ku pir şad û bextewerim ku rûmetek mezindan min. Dema ez hatim vir û gelê Amedê bi coş û hezkirin ez pêşwazî kirim, di heman demê da er ku berpirsiyarek mezin jî li ser melê min bar kirin. Êdî ne tenê hezkirina vî gelî divê ez layıqa vî gelî bim. Ez êdî xa weke mirovek ji vî bajarî dibînim. Her wiha ew gelê ku her dem serbilind e, ez ê jî bibim nûnerek wan ku serê wan bi me bêtir bilind bibe. Ew jî berpirsyariya me ye. Sorgül Aytek Avşar jî berbijara Amedê destnîşan kir gel xwe ji hikûmeta desthilat bêzar bûye. Pratika wana 22 salî nîşan da ki alaka wan û dîn qet tune. Ji ber vê yekê gel zîviya fêm dike gel rastîn pir alî aborî da gelek paşvemaye ji aliyê rêxistinan da ciwan nikarin bikevin her qadê em karin bêjin aliyê mafê da mafê mirovan da gelek zilm û zor li ser gelê me heye. Hevserokê HDP Amedê jî ji bo hilbijartinê bang li gel kir ku her doze namzedê Amedê ji Partiya Çepa Kesk hilbijêrin bişînin parlamentoyê. Yekê gulanê li Amedê bi govend û bi dîlan bi dawî bû. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.